Nexweşxaneka 45 textî piştî heft rojên karkirinê bi pêdawîstiyên tenduristî ve ji layê kompaniya Kavîn hate avakirin. Amade ye ku tûşbûyên bi vayrûsê koronayê lê bihêne hewandin. Sîstemê mîkanîkî ev ê wana de xas kirî ku hewayekê firêj her xurfekê du dekte biçinê, êk hewayê firêj bide jûr ve êk jî hewayê xurfê bi cuda bi der bêxit, heke xwedê neke vayrûs hebit ku da bi der bêxit û bi sîstemekê taze û bête kuştin. Xweşbextane ev ev mawadeyê mitewefir bû li Duhokê û me hemî cêbecê kir. Wekî dî we hîn bînin xurfe zorbeyan hemiyan hema mirafiqê tê de û televîzyona xwe tê de û enterneta hey û telefona xwe ya daxiliya hey û. Ji bilî nexweşxanên hikûmî li Duhokê, ev nexweşxane jî hate amadekirin ku tişyan daye 45 kes tê de bihêne vehewandin, ewên ku guman ser hey ku tûşî koronayê bûyne. Ji bilî vê nexweşxaneyê, êka dî jî bi şêweyekê mezintir û berfirehtir li jêr cêbecêkirinê de ye. Nexweşxaneyeka sedtextî ye, neh roj in, 24 demjimêran kar tê de berdewam e. Ji bo ku di mawê 45 rojan de Bi pêdawîstiyên pizîşkî ve bihête amadekirin. 26,000 metrên çwargoşe zevî ji aliyê şaredariyê ve bo kompaniya Lalav hatiye dabînkirin ji bo avakirina vê nexweşxanê. Û biryar e hind kompaniyên dî jî harîkar bin bo dabînkirina pêdawîstiyên pizîşkî. Halê hazir bû êşa koronaya, berangerbûna êşa koronaya. Bes wesa hatiye çi avakirin bi hemî muwasfatê misteşfeka ya ya wekî her misteşfê dî ev Têne avakirin ku piştîngê jî îstîfade jê bête kirin û hîn dibînin jî benî ke me li fikre ew ku wek sandwich panel bihête avakirin. Bes nûke ji bo hindê de her îstîfade jê bête kirin û ev pare ne ku bo fetreka mueqet bît. Li Dihokê du nexweşxane hatine terxankirin bo gumanlêkiriyan û tûşbûyên koronayê. Dirustkirina nexweşxanên nû dê şiyanên tenduristî berfirehtir lê ket. Piştevaniya xelkî û xêrxwaza û pêçêbûyê di bajarê Dihokê jî dîsa sopasiya wan jî tête kirin ku wana du xestê dît bo me çêkirîn. Piştî em ketîne di Vadrofa de me dît yanî xelkê piştevan e heta hedekî û xelkê li dî rên ma çî dijî. Bes di gel hindê jî me nevêtin Ev ciddiya wan a sist bibît. Li Dihokê ji bilî avakirina nexweşxaneyan, 20 otêl û motêl û komalgehên geştyarî ji alê xwedanên wan ve radestî tenduristiya Dihokê hatîne kirin ji bo ku bo kesên kerentînkirî bihêne bikarînan. Eyûb Nisrî Rûdaw, Dihok.